Prensîpê 13 zivirîna Mesîhî demê derbeder û xemgîn dibîn, lê egerên kesên şerxwaz û dilreq divêt berî me li hîviyê û umêdên Mesîhî bin. Li vê parçeyê di nama Yaqûbî de dibêjte bawerdara û merema wî piştevaniya wan kesan biket ew ê di nav tepeseriyê de dijîn. Di navaroka ayetan de dê bînîn piştevanî û bêhnfirehiyê. Yaqûb, beşê 5 ayeta 7 û 8. Gelê xişk û birayan, ta hatina Xudanê bêhna xwe fireh keyn. Berî bi dineka çawa cotyar çaverêyê berhemê dibît, bihayê wî erdî diket, bêhna xwe lê fireh diket ta ku baranên payîzî û biharê lê diyar bin. Hîn jî bêhna xwe fireh bikin û dilê xwe mikum kin. Çunku hatina Xudanê ya nêzîk e bi heman hizir li demê nî. Çi nama Petrusî yan Pawlusî Yaqûbî li ser heman babet diaxivît. Di nav hemî azaran de bilan berê me li Mesîhî bît, ew ê dê me ji vê cîhanê qurtal ket. Ew kesên teberser li komelgehên xwe de hatina Mesîhî ya dê wê bo wan zor giring e, ji ew ên tûşî tepeseriyê dibin. Bi sanehiye fêrî xweşiya bibîn û dî nakarî jiyana her û her berçav wernegirîn, Yaqûb dixwazît ji baweriya bêhnfirehiyê bin û lêborîn li def wan hebît. Li Yaqûb 5 ne pitepitê li ser êkûdû neken. Gelê xişk û birayan dahîn ne êne dadgehkirin. Ev e dadwer li ber dergehî ye û bi viyan şîreta gazinda li êkûdû bikin lê dadkirinê tiştekî dî ye. Ev bawerdare dadkirina êkûdû dikirin, lêborîn li def wan nebû. Ji ber hindê digot wan dadgehê neken. Şîret lê dikirin ku bêhn fireh bin. Yaqûb de ayeta 5 heta 11 bi xwe pêxemberê bi mafê Xudanî axiftîn bikene nimûneya bêhnfirehiyê. Azarkêşan de ev e em xweziyê bi wan re têlên yê xoragirî û xoragirtin hebît, Eyûbî bihîstiye, hewedîtiye, kaldîma yê Xudanî bo wî çi kir? Çunku Xudan gelekê dilnazik û dilovan e. Heta ku di nav êş û azar û tepeseriyê de Yaqûb dibêjît, bila hewe aramî hebît û ya çarê dibêjît, rastgo bin li berî her tiştekî xişk û birayen. Sînd nexwin, ne bi esmanî û ne bi erdî û ne bi tiştekî dî. Bila belê ya hewe belê bît û ne ya hewe nebît da nehêne dadgeh kirin. Yaqûb dibêjît gendelî û fêlbaziya heye di nav civakî de. Hindek belê ya wan ne belê bû. Ev ca şîretan wan diket ku rastî bin û rastgo bin û kesatiya Mesîhî de reftarê wan de diyar bîtin. Bila ji bîr nekeyn boçî heta nûke Mesîh neziviriye. Boçî bo cara duwê neziviriye, bersiva Petrusî bêhnfirehiya Xudanî ye. Ev rastiye harîkariya me diket ku bêhnfireh bîn. Petrusa duwê beşê 3 ayeta 8 bila ev tişte ji bîra hewe neçît. Gelê xuştiviyan. Dik Xwedê rojek wekû 1000 salan e û 1000 sal jî wekû rojekê ye. Xudan bûn bi cih înana soza xwe gîrû naket. Her wekû hindek kes bi gîrû bûn dizanin. Lê ew bêhna xwe li hewe fire diket. Çunku wî nevêt kes ji nav biçît lê berhemiyan bikevîte li xwe zivirînê. Bêhnfirehiya Xudanî harîmet ket ku bêhnfireh bîn. Di nav cîhana em tê de dijîn. Ev e me radikişte pisyareka hizirkirinê û boçî Mesîhên civakên vekirî bi zehmet êş û azarên Mesîhiyan tê digehin. Li çerxê êkê yê zanînê digel êş û azarên Mesîhiyên evro di civakên girtî de. Dibît em li kombonê kenîsê amade bibîn, peyva Xwedê bixînîn û van desta wajeyan bibînîn her çende jîngeha me ya cuda ye ji wan her kesekê di jîngeha vekirî de bijît û wê çendê têbigehît ewa bawerdarên cihî tê de derbas dibûn ku dan û kawdana biborînin. Dibît em ji televîzyonê ya li ser bixînîn lê eger bi çav nebînîn û şahid eyana nebînîn em neşên têbigehîn wekû pêtivî. Ji ber hindê. Geştên hinartiyan zor giring in. Lê gencên civakên vekirî cihê têlin ew azadiyê bo wan dabîn diket û di civakekî de bijîn çi dabîn neket bo hawlatiyêt xwe têgeh û dîtina wan tête guhorîn demê zivirne di nav civakê xwe yê berê. Eve giring e bo her mirovekî. Pêgehê jiyan tête guhorîn demê kesek ji devera xwe biçite erdekî dî. Hemî dab û nerêtîn civakê xwe dihêlît û di civakekî de dijît, qeşe jî di nivîsevanê vî zincîrê dibêjît min serboreka baş hebû digel kesanên min ê berî nediyasî. Peywendiyê bi min kir, piştî çend pertûkên min xwendî li welatekî dî ciya. Min gote qeşê kenîsa xwe û berpirsê hinartiyar bû li wî demî navê wî Stan Potokî bû rêber û çend salan di geşteya hinartiyan bo seredana vî mirovî kiribû û piştevanî bo derbirîbû. Û berî demekî kurt min çavpêkeftin gel kesekî dî kir. Ji ber ewî kenîsê ewa du salan ez qeşê wê bûm. Berî du sala zor konferans bo qeşeyan dikir, êk ji seferên wî çû wî bajêrî. Ewî peywendî min kir û seredana min kir. Ewa Min zanî ev e mirovê bab û deyka xwe ji dest dan û bapîrê wî rê nedaye ku biçîte qutabxanê, lê diçû sererayê nerazîbûna bapîrê xwe. Ji ber ku yê hejar bû, çi nebû bikete ber xwe, bi cilkên xwe yê di nav xweyî diyar dikir nîmçe rîs. Sererayê hemî nexweşiya di nav naxê wî de viya werarê û têgehiştinê hebîtin. Bawerî Mesîhî îna û bo êk ji derçûyên Kulîja Lahûtê kenîsek li welatê xwe damezirand Fellowship Bible Church bî. Bo cara êkîl min li ser jiyana wî zanî min çend pertûk û hinartin digel Richardî. Ew kesê derbarey çîroka jiyana gotiye min. Evî kesî êtîm, xane û kenîse û kulîja Lahûtî hene û rahînanê qeşan diket li sertaserî welatê xwe li ser xizmetê. Piştî min zanî min hest bi şadmaniyeka bêsinûr kir, demê min çîrok bihîstî min nedişiya kawdanêt ewê têperî têbigehim wek zarok. Civaka tê de jiyayê li ser hemî kawdana divêt karê Xwedê di jiyana xwe de bibînîn. Bila prensîpê dubare bikeyn. Demê xemgîn û bêhêvî bîn, bila hêviya me li her û her li ser Mesîhî danîn.